دەستپێکی ئەم جەژنا کارکەری جیهانê li hemû karkerên Kurdistan û karkerên cihanê pîroz dikin. Ev şahiya ku îro dibe cejna karkera girêdayî konferansa Kurdiya ku berî çar roja hatê darxistin ku yekîtiya gelê Kurdî cara yekemîne partiyên Kurdî li ser asta her çar parçe Kurdistanê levkom dibin biryareka yekem didin ku bi hev re bibin yek helwest û yek deng yek rêz. Avana cê şehnaziyê bi îro jî em millet bînin bi hezaran ji her partî ji her netew ji her fikre îro li vir amade ne. Ev delîlê hejêkirina gel ji bo yekêtî ye. Cejna karkera bi sala dêrek tê pîrozkirin. Ji heştî û pêncê ve em pîroz dikin weke milletê dêrikê cê şehnaziye weke cem e weke roja Newrozê ye. Wê girêdana karkera bi doza wî ve bi doza gelê Kurd ve tevgera azadî ve evana vêz vadike.